Qewêne. Ev mîkrofon e ji bona ku dengê me were hevdû, ji bona dengê te qeyd bibe. Na na ema naçe dîmen, tu zanî? Ji bona ku ew dir jî dengê te bibihîse divê ez vêya bidim ber devê te. Tew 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 tew. Xaltî navê te çi ye? Navê navê te çi ye? Navê min Devrîm e. Navê te çi ye? Çi? Devrîm. Devrîm? Erê. Erê. Navê min Dilşa ye ka. Dilşa. O navê te çi xweş e. Erê lê. Tu çend salî xaltîka Dilşa? Wallah lawo ez nizam. Nizanî? Na wallah. Tu wê bi dev jê berdaye. Îca tu çawa yî? Rewşa te çawa ye? Kêfa te çawa ye? Dayîne. Çima? Wisa. Çima beredayîne? Ber tezkere me. Wisa nebêje ya. Belê. Lê ku me hûn karibe bi rê de here û ya ku da tîne tîne ba te. Erê. Zanê ew ya ew dîmenê me digirê. Ew me qeyd dikê. Tu zanê tu çiqa xweşik derkevê îca. Wax wax wax. Hema bibin û nîşanê miletê de. Ê bila milet wisa xweşkariyeke wek te bibîne wî. Na wela na, sîra Xwedê. Îca dixwazim bipirsim pîrê ka te emrê xwe çawa derbas kir, te çi dît, te çi berhev kir, te tûrikê te de çi heye? Çîka xwe te got çi kirî? Min got di tûrikê te de çi heye, te emrê xwe çawa derbas kir? Wela emrê min beredayî derbas bû, bi feqîrî derbas bû, bi hêsîrî derbas bû lawo qê me qe hêsîrî û rebenî nediye. Wela me wisa diye. Mêrik li me dixist xêrê nebîne. Tu zanê dayikê wek te gelek in ha. Ev êşa we gelek giran e yanî we we heta tu bêjê we neheqî xwariye îca piştî emrekî şûn de êdî şikriya xwe dikin. Wele şikir jê re şikir ji ji vî emrî re ji vî nisîbî re ji vî ewkî re lê belê me derbazî derbaz kiriye law. Îca derdê mêrika çi ye? Çima wisa neheqê li we? Çima? Derd ku vê gava. Na na wexta ku li we dixin. Min ê biça girî ke ne vê ga dê kê ku here girî bike min ê wî li hewsê ke min ê heyfa xwe jê bistanda. Wî qe ne qe çi wî ya ew jê hevalên we ne. Erê ew ji hevalê me ne. Wer bersiye law. Wer wer. Te bila were bersiye ji bo reş nebe. Kurê ne Wela mezin e porê wê erê biçûk e porê wê wisa spî. Ê porê min jî spî bûye. Ka? A binêr vaye, vaye tije spî bûye. Ew nîşanek e ew Hêra ev çawa dike? Zanê ji derdê dinyayê niha zû por spî dibe xaltî em çi bikin îca ha. Xebera te gela erê erê erê. Îca xalo kengî rehmet kir? Xalo zû de rehmet kir qurbana min te wî. Ê de rehma Xwedê lê be. Amîn. Îca. Vêga Xwedê ji te razî be. Ê ka vêga ev çi eziyet e hûn hev qadin xwe qê. Wî na em bi kêfxweşî dikin vî karî. Zanê mesela em dayikê wek te em dîmenê wa digirin ew dibe bîranîn, dimîne, dibe dîrok. Kesê dûr jî kesê ku gundê xwe nabînin, li dûr dijîn ew jî gundê xwe dibînin kêfa wa tê, kêfxweş dibin. Îca tu qîzikî û tu mêr nekî. Na. Na na tu mêr nekî mêrê tê li te xebî. Wala nikarê li bixê lê ez nakim. Wala bavo ku nikar be te xe. Wala nikarê. Ma kî dikarê li bixê îca? Lê qey ne mêrê te ye kurê min. Çima ê çima binêr yê te li te xistiye tu dibê bi qurbana min û te bibê tu dibê niza çi tu dibê bila niza çi bibê ne demekî ne tiştekî baş e ê çima karibê li min bixê yanî. Belkî te jî, belkî te bi xebera wî nekirî. Ê ma çi îca divê her kes ji hevdû re bi hurmet be îca. Belkî tiştekî ne rast bixwaze çima biya wî bikim? Hêra îndî bes li hevdû here were lo. Ciyê xwe de nasekine nasekine. Tebat jê re nîne. Xaltî, spas dikim mala te ava. Ka te sedayî ava. Hûn çi dikin wisa xwe daye ber vê siyê? Çi dikin? Çivîk hema carna em tên rûyê rûdinên çivîka sa ba xweş e sa em tên ber bayê rûdinên. Ba xweş e, dengê çivîka xweş e ne wisa? Diyam carna tê çayê tîne em dixwin. Çi dixwin? Em çayê dixwin, diyam tîne carna tîne. Hûn çayê dixwin yan vedixwin? Na em wûrê dixwin. Na na çay tê vexwarin te dî. E wela êma em me gote me Ê hûn çayê dixwin? E em dixwin. Ê baş e hûn çend sal î? 11. 11 tu? Ez sekîz. Sekîz bi kurdî çi ye? Nizanim ez. Heyşte. Çawan zi qey tu kurdî nizanî? Qey tu kurdî baş nizanî? Zanim heşt. Tamam. Çima pêşî wisa te te bersiv nedana xwe? Hûn hûn di nava xwe de dema ku hûn dilîzin, hûn di kurmancî diaxivin. Ewana quzenê me in. Quzenê te ne. Quzen quzen. Tamam. Tamam. Di nava xwe de kurmancî diaxivin ne wisa? Erê. Baş e aferim ji we re. Ê îca hûn ka hinekî behsa xwe bikin. Hûn roja xwe çawa derbas dikin? Zarokê vî gundî pir hene, tune ne, hevalê we li derdora we hene yan na? Zîlan kê? Xato ê. Ê navê gundê we Zîlan e erê. Em cana çin dikanê ji xwe re tişta dikirin wana me divê ev çi quzilqurte hûn dikirin dixwin. Ca hûn ê hûn ê çi bikin û di qedexe dest pê dike hûn ê karibin derkevin derve hûn ê çi bikin? Em cana rojê gavaka min tên derve. Ahna me dibêje werine îş bikin em dizî cana derdikin. Tu ji ber kar direvê? Ji xwişkê te ji te meztir hene? Na. Tu ya mezin î? Na. Mihemed. Mihemed e. Birayê te heye? Yek Mihemed e, yek Ahmed e, yek Çınar e, yek Tuana e, yek ez im. Maşallah. Îca îca keçik ya mezin tu î loma diya te bela xwe li te didê qey. A mezin Mihemed e. Mihemed tamam. Ême yek Muhammed e. Yek jî Yûsif e, yek jî yek jî ez im, yek jî Gulda e. Em em bişkişin. Çima tu hema hemû hejmarê xwe bi tirkî dibêjê? Te dîsa tu kurd kurdî ji bîr kir. Mesele ev çend bû bi kurdî? Yek, du, do, sê, çar, pênc, ne? Çima tu dibê bêş? Binêr, binêr, xuya. Saymîş ke keçê bijimêre. Binêr, hevala te hêdî hêdî kurmancî ji bîr dike. Zanê, di nava rojê de pêrê her tim bi kurmancî biaxive ji bo ku ji bîr neke. Hejmarê xwe bi kurdî bêjin, bila xaftinê we kurdî bê. Tamam? Tamam. Yek, du, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, duwazdeh, Ehel duwazdah ma wele. Ênerî 20 asa sed dused êwan. Tamam ew nê wê ya fêr bimre ew ya ne muhim. 200 e? Bi rastî? 200 e. Na wele qet ne weke te ye. Tu vayê te ji bîr kê tiştek nemaye bi te re. Çû zimanê wê çû ha. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, deh. Erê hepştê hefta deh tê ji xwe ne? Ê tamam spas dikim ji we re. Xwedê ji razî be. Ji te jî. Ji te jî. Ji te jî. Hadi bi xatirê we. Xwaka xurbet. Em îro hatine li gundê we digerin. Wisa bi rasta te jî hatim me got silavekê bidin te ka tê çi ji me re bêjî. Hinekî behsa xwe bike xwe bide nasîn bi me tu çi dikê çi nakê. Navê min Xurbet e. Ez di vir de yaşamış dibim. Li gundê Zîliya dimînim. Pênc heft zarokên min hene. Maşallah. Xwedê wan bêlê ji te re. Xwedê ji te razî. Sê heft diçin oqulê di dol mal in. Jiyana me tişt tune yanî em yaşamış dibin ji xwe re. Normal heyata xwe yaşamış dibin. Devir nexweş bûye. Çi ne mesele nexweşiyê ku we tengî jiyîn û we aciz dikin? Ê mesele nexweş e. Zarokên me naçin mektebê. Gêrî mane. Ji wî em yanî em rehesiz in yanî sureklî li mal in. Hinek dê û bav dizane ji bo ku di vê demê de dibistan hemû hatin sekinandin û zarokê wan li malê ne, ji ber mayîna zaroka ya malê pir aciz in. Ya we jî ew mesele yan mesela ku te dî ji dibistanê mane? Mesela ku ji oqilê dimînin. Em ji wî yanî em dibêjin gêrî dimînin. Ew ku ji mala min çek înternet tune, telefon tune, ji wî awayî ez zaf marûm im. Ya pir pir zehmetiyek e ne wisa mesela dibe ders êdî online çêdibin û perwerdehî wisa tê dayîn lê derfetê hemû kesê ku înternet hebe yan jî karibin xwe bigihînin dersê online tune ye yanî ev ya bi taybetî jî li gunda pirsgirêkeke gelekî mezin e. Qet mesela ji bo vê we serî li hinek ciya da yan jî ji bo çareserkirina vî tiştî tiştek kirin yan na? Mesela ji bo wî me ji öğretmena re got, min çûm, min got ez madûr im. Li mala min înternet nakişîne, telefon tune, ez madûr im, zarokê min gêrî mane jî ewan got tiştekî ku em bikin tune. Gelekê miletê mesela ew ji wan re înternet ewk hate, bîlgîseyar hate, ji wan re ewk hate ema ji me re tiştek nate, hîç tiştek nate. Ev ya li gor çi belav kirin gelo? Ew li goriya zaroka bela kirin. Dê aqlê wan dewlet aqlê wan kî girtive ji wan re şande. Tu divê di vê derê de jî hinekî alî alîgirtin heye. Ê welleh nizam dê ew ew nava wan û Xwedê de be em nizanin. Yanî çi heve mesela ji me re nate tiştek jî hîç tiştek jî nayê yanî a. Hûn dibînin mesela di xaniyê min de jî belî ye ku tiştek naçe. Normal Turkcell jî nakişîne yanî ha. Nakişîne yanî careke ku telefoneke em lê xendî diçim viyalê odê têm viyalê odê nakişîne. Yanî siqintiya me ji wê heye ji ber xatirê ku zarokê me naçin mektebê gêrî mane ji ber xatirê ku îştine zilamê me boş in yanî gulnik. Bi çi karî re mijûl bû hevjînê te? Çi karî de îşê îşa tê dike normal da li van derece îştine çe şeqê Enedolê çe Îzmîrê çe Anqara çe Stenbolê çe Edîrne Ê her zeman tune. Di vê rewşa pandemiyê de diçûn xebat hebû gelo yan li malê ne? Xebat carek tenê çûye xebatê. Ava du sal carek tenê çûye xebatê. Ê pênc heft zarok hene ya şema zor bûye. Yanî tu nikarî herî tiştekî bikirî ji xwe re. Rast e bêguman pir giran bûye her tişt. Îca hûn çandinî mandiniyê dikin yan jî sewalê we heye gelo yan na ji bo debara xwe? Tiştek tune. Sadece xebata milê zilamê min e. Başka tiştek tune. Bi şuxle heye, ne şuxle tiştek tune ye yani. Ê li gund erdê we tune ye qey? Tiştek tune ye. Sadece hûn dibînin av derxaniyê min e başka tiştek tune ye. Deh heb dewarê min hene başka tiştek tune ye yani ya. Yaşama me bûye. Ku xebitî heye, ku nexebite tune, boş e yani. Hêvîdar im ku rojek berî rojekê kar bibîne û rewş baş bibe. Înşallah ji temamê dinyayê re ya Rebî tu bikî salî. Em dixwazin yanî dinya li hev were, ev êş derê, her her der serbest bibe, indî her kes ji xwe re bigere li cîkê bigere îşev e, yanî însan ewqa madûr bûye, hêsîr bûye, yanî ya Rebî tu çê bikî yanî başqe başqe Xwedê çê neke zor e. Kekê Îbrahîm, em dixwazin pêşî tu xwe bi me bide naskirin, tu çi kes î, bi çi karî re mijûl î, paşê êdî me hinekî jî di derbarê gundê we de hinek pirsa bikin ji we. Berê her tiştê wisa çawa re hatine. Ez Îbrahîm Zîlan me, ji gundê Zîlan im. Em dixebitin, em îşê înşatê dikin. Ew e yanî îşê dinyayê em her tişt dikin, em her îşê çîfçilixê dikin, her tiştê jî dikin. Baş e. Niha tedî em hatine em dixwazin gundê we nas bikin. Îca di derbarê gundê xwe de, di derbarê dîroka gundê xwe de tê çi bi me re parve bike gelo? Me wisa hinekî nerî gundekî têra xwe mezin e. Me got ev ya bajarok e ne gundê êdî. Em ê jî bidin navê pê de biçin lê tedî em dixwazin hinekî di derbarê yanî agahî wisa bingehîn tu bi me re parve bikî. Gundê me Seyîd in, divên Seyîd in, berê ji nava ereba wextê ku rabiyane hatine. Hatine alî Farqînê zeh mane li wê derê mane ku li wextê dewleta Osmanlî. Hinekî li wana astengî dike, li wana ew dike direvin ka tiştekî dikin berê direvin tên. Înca ku tên ême li vî alî ji pirê derbazin li vir dimînin yê Geliyê Zîla diçine Geliyê Zîla. Înca ji me re divên Zîlyanê gawestanî. Gayê me westiyane mane. Hûn di nîvê rê de mane. Nîvê rê de mane. Înca ji wê bûnê em em li vir mane. Gundê me jî heta li Erxenê jî gundek heye. Ew jî jê re dibên Zîla. Yanî gundê me wisa. Ew gundê Erxeniyê ku jê re dibêjin Zîla têkiliyek wî gundî û vî gundî bi hev re heye gelo yan na? Berê hebûne. Berê hebûne. Ma ku em ew bûne înda ew jî qut bûne. Hingî em bela dibin em xwe nabin. Yanî merivê hev in vana? Divên merivê hev in. Yanî berê miletê me hê jî bi ser hev de cana diçin ba wan. Divên ku ji ba hev hatine. Çimkî ê ku li ku mane navê xwe gundê xwe kirine Zîlan. Ji wê bûnê gundê Zîla gundekî mezin e xelqekî baş bûne. Li vê dekê xelq di nava du eşîra de ne. Mesela Bekira, Rişkota li vir hene. Di nav wan de weka ewkê nehiştine xel wî çaxê eşîr pir li hev zilmî kirine. Nehiştine li hev zilmî bikin, nehiştine li hev xin. Hinekî ji wan re ji vî awayî de xelqê jî hurmet daye wan. Şêx bûne. Ji wê bûnê heqete şêx nê bi qîmet bûne, ti car weke şêxê ku ew kê nîbûne. Xebata xwe bi destê xwe kirine. Palêya xwe bikirine, çûne zozana. Van tişta tev kirine, van însana malum nê bi qîmet bûne û xwedê jê pê de jî wa gund mezin bûye. Înca ku ji nav ereba jî hatine ê me, piçek zarok zêde çêkirine. Tu dibê ev çanda ku zêde zarok çêdikin ji çanda ereba ketiye nav kurdan de? Ne ku kurd jî cînarê ereban e, hinek me kulture wan jî hind girtiye. Feqet ku ême ji wir hatine hinekî kulture wan zêdetir ez bawer im zêdetir nama de hewne gotine vêga xelqê me pir şiklê wan hev dixe. Divên em mesela gote qîz nedine derva qîzê xwe ji xwe bînin û bide xwe. Îda ji wê bûnê gundiyê me tev şiklê wan hev dixe mesela tev ku qîzan hev tev wisa esmer in piçekî ew kin. Ê niha gund çend nifûsa gund heye, çend mal hene li gund? Çend mal, dorê 300 malî ye. Hema rayê me ez nifûs rast nizanim lê rayê me 1050 hev ev vê cara paşî ku me rayê avêtî hewqa bûn. Vî gundî pir yanî wisa koçberî daye gelo yanî kesê ku ji vir koç kirine çûne bajara hene pir yan na? Yanî hema weke nîvê gund ji vir li Stenbolê hene, li Batmanê hene, li her ewkê Tirkiyê çûne yanî ew kir. Her kesî dû nanê xwe çûye cîkî xebite û ê ku ê ku memûr e diçe û ê ku ê ku mielim e ê ku îş dike dixebite. Yanî tev jî hen li derve zehf in. Wala em jî kêfxweş bûn. Wisa bihar li vê derê her rengê biharê xwe dayiye der. Hûn jî di nava kulîka de wisa xweşik rûniştine. Kêf kêfa we ye ez dibêm. Spas dikim Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Navê min wela di kîmlik de Salîhe ye ama divên Edîbe ji min re. Eh. Tu bêhtir kîjanî tu aîdê xwe hîs dikî? Kîjan bê ew e? Edîbe Edîbe. Hê baş e. Xweka Edîbe. Te dêm hatin li gundê we digirin. Em bûne mêvanê gundê we îro. Îca em dixwazin we nas bikin, şêniyê gund nas bikin. Gund xweş e, têra xwe xweş e. Mirovê wê jî wisa pir wisa rûbikenin, xweş in. Îca em dixwazin hinek xwe bidin nasî bi me. Tu çi dikê, bi çi re mijûlî, demê xwe çawa derbas dikê? Ê spas dikim Xwedê ji te razî be. Wela ka em çem em xanima malê ne û em îşê malê dikin. Zilamê me diçe ser servîsê heyatê em êvarê şîva wan hazir dikin û fitara xwe dikin û û ew e wela em bi wî re meşxûl in. Başqa em tiştekî çîçikê me hene, çêleka min heye. Em wisa dikin ew wela. Wekî din tune ye tiştek hema jiyan ji vê ye. Ev e ev qas. Heye. Ez qîza gund im, bûka gund im. Ez li virê zewicî me. Xwediye ne diya em li vir im em vî xalî da me neçime cîkî yanî. Tu li vir çêbûye li vir mezin bûye. Çêbû me mala me bavê min piçek xwar daye. Mala me jî li vir e. Ez aqrebe me bi aqrebeyê xwe re zewicî me. Ji xwe kêliya dî ji hevalekî got got li vê derê keç nedane derve ji derve jî zêde nayne homa giş wisa gundî di nav xwe de zewac çêkirine rast e. Qeder wisa çêbû ne ku yanî vêga vê ewilî belkî wisa hema vêga didin. Vêga berê wisa nedikirin hema vêga didin. Ê me gotine şêxê me gotine ku nedin derve nedin derve ji derve ji neyîn hema ku wanî ji xerziya bînin. Ji xerziya bînin wisa gotine nizanim. Çima wisa ji derve ve girtîne gelo? Herhalde li hev nayê ew ka zewaca wan li hev nayê ka ne baş e ka ji Ama zewaca hew qas kesa li hev tê çima ya ya vî gundî û derve li hev nayê? Şêxê me gotine belkî yanî jiyana wan re ne baş bûye ka çûye ka herhalde tiştekî wisa hebûye em jî baş nizanin wisa gotine yanî. Ê baş e. Me nedîtiye ama wisa dibêjin. Ew jî bûne qurbanê vê biryarê ama ne ew jî Çav kine wala. Wala ba me bika ev qina vera zewce ama me çi jî çi ajî ve gere me bikişîne me nikare yanî tiştekî bêje. Ya ez tiştekî bêjim ez vê derê tevîl te nabim ha. Çima mesele tu dibê bûyê êdî çi jî bê divê mirov bikişîne. Na ne qedera kesî ye wisa ku êş hebê tê de ku nexweşî hebê gere mirov ne mecbûr bê bikişîne. Ê ka em zarok û me zewicandin. Me fehm nekir. Ji te qet nepirsîn ne? Wala ji me pirsîn çawa? Te got zarok bû min nizanîbû loma. Min neda bavê min neda. Digot ez te nadim. Tu nazik î. Tu li virê nikarî bijî. Çi te got çi te got nazê bizewicim. Bijî bi got navê me bê mane bi dû hev ketiye em ê bizewicin. Me wisa Baş e ku bi ku bi dilê te bû bê tişt nabe. Ê ka me çi fehma dila wala me nedikir ka çi fehm. Ma hema nizam çawa me da me dan. Bavê min digot birayê te ji te deh birayê te ji te meztir in, xweyê te ji te meztir in, ez te nadim, tu piçûk î ez vêga te nadim. Dê sê çar sala jî hatin çûn hatin çûn paşê êndî dan. Dîtin ku nabe raylê nabe gotin em bidin. Dan dan walla paka zarokê me jî çêbûne û mirine û çêbûne û mirine û Xwedê Rehma Xwedê li wan be. Çar heb mirine du heb sax mane ji min re. Xwedê wan bihêle ji te re. Çok şikir ew jî her du jî zewicîne û malê wan ayrîn in. Te mezin kirine na xwe. A na na. Ê tu hîn pir ciwan î tu çend salî zewicî qey? 16 salî. Ê wela tu bi rastî jî de gelek ecele kiriya. Ka wela nesekinîne rod erebê da hûn dihatin ba mala bavê min e çav. Dihatin gotin gerem bidin me. Kalekî wan hebû digotin gerek bin me ew kalê wan jî apê bavê min bû. Em ê hevdû ne. Ji mecbûrî çêbûn dî. Ê baş e bi dilekî xweşî bê qene be ji îro şûn de. Spas mala te vek ez binêrim hevala te wê çi bêjim e. Tamam. Mala te jî ama. Ji te re jî merheba. Merheba ser çava. Çawa yî baş î? Baş im, hûn çawan in? Baş im, xêr hatin. Wele saxiya canê te, em baş in, spas. Ka çîroka te çi îca? Te çi ji me re bêje piçekî nêzî te be Mûsa? Çîroka me tiştek tune, wê çi hebe? Turkê te vala ye ma. Ez bawer nakim wele. Wela nizam, ez jî xerîb im. Navê te nepirsî, bibore navê te çi bû? Navê min Elfesya. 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 Zav nav ji êm tinin. Na wela ez nû dibihîsim. Navek orjînal e. Min jî dehev dîtine. Te got, te got ez xerîb im, te ji ku yî? Ez hatime vê derê zewicî me. Zarokê min hene. Kurkekî min li eskeriyê ye û wisa ye. Zilamê min her roj çe Batmanê tê. Çe Batmanê çi dike? Çi karî dike? Dike. Çi karî dike? Asmar Talancî ne. Kar kar û barê înşatê dike. Kar û barê înşatê dike û di êvarê tê malê em jî radibin heywanê xwe û îşê hindir rûye û wa ye. Civata we jî xweş e hewsa di nava kulîkê biharê de we rûniştine ji xwe re we civat vekirî. Xweş e em ji xwe re dertên em çayê dixwin çorek moreka boreka tiştê wisa. Zêde hevîr nexwin nexwin zêde ne baş e. Divînî em şîşman jî bûne. Ê binê ji bo ku şîşman nebin divê zêde hûn hevîr nexwin. Em dixwin kam çawa bikin. Şeveqê radibin heywanê xwe berdidin û ji xwe re rûdinên li Qur'ana xwe dixwînin û û dû re jî qasek ji xwe re radizên û vêga em rabûne demê carka din li mêja nîvro bikin. Hûn nava nava rojê hûn hinekî radizên ji xwe re. Na em wextê ku hinekî ji xwe re dixwînin cizûkê di cizûa hinek carna ez cizûkê dixwînim carna di heva dixwînim. Gava ku ew divendî ez aciz dibim devê min ziwa dibe ez qasekî xwe dirêj dikim radizêm. Vêga rabûm carka din ez ê bixwînim û Îndî nivêja nîvro bikin, îndî karê şîvê bikin. Çawayî baş î? Me baş im, Xwedê ji te razî be, hema hûn baş bin. Wela em jî bi dîtina we baş in û kêfxweş bûn. Navê te bi xêr? Dîlber. Xwaka Dîlber. Em dixwazin hinekî xwe bi me bidê nasîn. Tu çi dikê, bi çi re mijûlî, demê xwe û rojê xwe çawa derbas dikê? Wela ka nizanim. Mesela tu serê şeveqê ra dibê çi dikê heta êvarî? Serê sibê wela em radibin nihan dirû dikin, firaqa dikin, gava merşikê xwe em dişon, em xwarina çê dikin, kamê çi bikin. Wekî din ji xeynî van karê malê tiştek din tune ye? Xwedê heywanê min tune ne, çi em bexçekê heye em ew dikin. Tu çi diçênê di ber bexçê de? Wela hêşîn li xwe pîvazin, bin erd tiştê wisa em top dikin. Ê cîran mîranê te çawa ye? Mesela li vê dir çend malê li derdora we wisa nêzî hev xuya dikin. Cîrantî çawa ye li gund? Wela zaf xweş e. Malê em zaf ji hev re baş in, xweş e. Em ji xwe çin ba hev kam em îşê xwe dikin em ji xwe ba hev rûdinên. Xweş e erê. Niha hinek gund gundê ku nû nû ava dibin bi taybetî jî te dî ji bo gundê ku vala kiribûn û nû dîsa vedigerin lê wisa mal pir dûrî hev çêdibe. Malek li wî hêlê ye, yek li wê hêlê ye. Ev ya di hêlê ku te dî ew dûrbûna mala û xaniya di hêlê ku hinekî ew têkiliyên civakî, têkiliyên cîrantiyê jî hinekî qes bibin. Li vê derê ez bawer im hîn ew tê parastin ne?